وەزارەتا دەرەوەی ئەمریکا ڕاگەهاند ku ئەمریکاوê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK dê lîsteya terûrê de bihêle. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derveya Amerîka dohînê ragihand ku ev bûye bêhtir ji 20 sal e û Amerîka PKK kiriye lîsteya terûrê de û berdewam Amerîka li gel welatên endam dê NATO de rûbirûbûyê metirsiyên PKK bûye. Her wiha Wezareta Derveya Amerîka got ku berdewam Amerîka li gel welatên Ewropa kar li ser hişkkirina jêderên darayî yên PKK bûye û rê nade ku ew geşe bike. Wezareta Derveya Amerîka got ku Amerîka wê PKK dê lîsteya rêxistinên terûrî yên biyanî de bihêle û Washington wê pabind be bi rûbirûbûna PKK ji hemû buwarekê ve. Her wiha Wezareta Derveya Amerîka dibêje ku Amerîka bê tû awayekî rê nade endam û serkirdeyên PKK ku li Amerîka kar bikin û Amerîka wê wan ji sîstemê bengê û darayî yên Amerîka dûr bike. Amerîka berdewam hewl dide ku PYD û YPG ji qendîl dûr bike. Lê PYD û YPG bê tû awayekî razî nabin ku biryarên xwe ji bilî qendîlê wergirin lewma Rojavayê Kurdistanê dixine ber metirsiyê de. Dê sala 2018 hikûmeta Amerîka xelateka bê 12 milyon dolarî bo wan kesan terxan kir ku zanyariyan li ser cihê serkirdeyên PKK bidin ew jî da ku Amerîka wan deste ser bike.